Ev ne cara yekem û cara dawiyê ye jî. Ev ê jî çend hokar hene. Diyar e dewleta Tirkiya testriyek da jî didin yanê berev dimahiya rêkefnama Lozan çîtin lewa jî ewa divêtin hejmon û heymeneta împeratoriyeta pêştir yan jî bijîn dewleta Osmanî vegerînin bi xwe. Ewa projê wan ew e. Lewa jî li vêrê babet weke hindek layan diyar dikin ne bi tenê Kurd in. Yanê Kurd li bijîn Başûrê Kurdistanê yan jî Rojavayê Kurdistanê yan Bakur hene. Ê niha dewleta Tirkiya evan hêrişan li ser Sûriyeyê jî diket. Bi bajarekî wekî mîna Helebê yanê hêzê xwe dişîn tevêrê û grûpên wan yên çekdar. Meselen welatekî wekî Lîbyayê çima meselen Tirkiya diçitê? Ê pêdiviya xelk di evê çendê bigehin ku dewleta Tirkiya berev dagîrkariyeka navçeyî çîtin. Yanê ewa divêtin hejmûna xwe li deverê bi giştî zêde kin. Lewa jî beşekiş ew ê ku Başûrê Kurdistanê ye ewa divêtin bijîn tu rêkefnamin milî dewleta Osmaniya de ku ew bajarê Kerkûkê û Mûsilê bi û heta Hewlêrê jî yanê çendîn deverên ku dikevne evan bajaran de van parêzgehan de dewleta Tirkiya bi yê xwe dizanîtin. Ev jî yanê bi rastî serkêşiyeka siyasî ya mezin a dewlî ye. Yanê ew evê çendê dê pitir şîna ku pêgehê xwe pêz bikin dê lawaz kin. Lawa jî ewa dest bi evan hêrişan kiriye ku çendîn navçe bordiman kirîne. Niha bira dostê li Şengalê li dewrdorên meselen Neynewayê û heta li hindek deverên Kerkûkê jî ewan cimûcûlê çekdarî diketin. Û her wesa li devera Behdînan jî yanê bi giştî baregayên wê zor in, supayê wan lê heye. Ev e cihê dax û esefê ye. Ji ber ku tu nikarî bijî dewleta Tirkiya stop bû. Ewan projeyê xwe heye. Ew weke dijminek serederiyê digel te dikin. Pêdivî eva ku giring e behs lê bikin ew e aya Herêma Kurdistanê aliyên Kurdiyên Başûrê Kurdistanê çi bikin? Aya dewleta Iraqê çi biketin? Ji ber ku dewleta Iraqê eger behs kein siyada wê lawaz bûye yan jî bijîn her nemaye Tirkiye ev ê bi xwe derfet zanîtin ku hêrişên xwe zêdetir lê biketin ku evan bijîn bingehên ku wa divêtin pitir borduman ketin. Her wesa jî bêdengiya aliyên Kurdî bi giştî yan jî bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî bûye egerek ku Tirkiye van hêrişan zêdetir lê biketin. Aliyên Kurdî hemî pêk ve dikarin li Bexda fişaran li ser dewleta Iraqê hikûmeta navend zêdetir lê bikin. Lê bedaxewa hikûmeta navend jî Yanî zor bê helwîst bûye di evê çendê de. Di vêrê de pêdiviya dewleta Iraqê yan jî bijîn hikûmeta Herêma Kurdistanê aliyên cîhanî yanî bi rêka peywendiyên xwe yên diplomasî bo nimûne Netewên Hevgirtî bên ser xet, Encûmenê Asayîşa Dewlî bêt ser xet ku rêgir bir dewleta Tirkiya. Ev e tiştekê emnî û dewlî ye yanî tu tu va mesela li ser Iraqê tiştî dînî yan jî li Herêma Kurdistanê ji bo çi pêdiviye Evana êdî helwîst hebîtin, yanî rêgiriyê li van bombebaran bikin. Eger wisa biçîtin êdî ew piça serweriya may jî yanî dij dest den, ji ber ku Tirkiya berdewam dê van hêrişa ket û ewan divêtin hejmûn û pêgehê xwe hem li Neynewayê hem jî li Kerkûkê û li Başûrê Kurdistanê bi giştî zêde kin. Ev weke dijminatiyek e digel netewa Kurd yanî tarîxeka dirêj heye. Mebest tenê wa behana wan ku bêjin Karkerên gerîlayên Parta Karkerên Kurdistanê pkk hene. Ev ne ne bahaneyeka mantiqolojîk e ji ber ku xwe pkk xwe li Sûriyê nîye, xwe li Lîbyayê nîne, yanî li va cehemiya nîne. Bo ev van hêrişa diketin. Ewa divêtin qeware û çarçovê Kurd an jî bêjîn qewarê herêmê yanî lawaz bikin, pêgehê Kurda li her direkê bi lawaz bikin. Dema ku hêrişî Efrînê kiriye ewa viya bo nimûne Kurd negihin avê, negihin deryayê. Ev hemî yanê dijminatiyeka hem ya kevn e, hem bo gelê Kurd hem bo gelên din jî yên navçeyê. Lê a jî rastî pêdiviya sinorek bo Tirkiye bête danan û Kurd jî beşek bin ji wê sinor dananê ji ber ku hîç bihaneyek nîne û hîç meqûliyedek tê de nîne. Eger ew layenên bêjin jî ku meselên bazirganî û dergehên sinorî bo Tirkiye bo herêmê giring in ku take dergeh e bo wan nexêr take dergeh nîne û herwesa Tirkiye ew îstîfade li te diketin ku berhemê xwe bo te difiroştin ne ku tu Îstîfadeke wisa baş li we dikey tu ka çawa karta bazirganî ew li ser te dişidînin tu jî dikarî karta bazirganî li ser we bişidînî tu dikarî kelûpel û şitûmeke tu wan nekirî yên welatekê dî bikirî rêkên din hene. Helbet yanî destpêkê hêrişê dewleta Tirk a faşist bo ser kempa Mexmûr û bo Şingal û bo ser hêzêt Kurdî û li sinûrê qeza Amêdiyê û bezandina siyada Iraqê bi taybetî jî ya Herêma Kurdistanê şermizar kir. Di rastî de jî yanî tiştekê nî nîne bêjîn, tiştekê mêjû ye. Welatê Tirkiye. Hebûna Kurda qebîl naketin. Gelek caran jî çendîn gotin ser hatîne. Heta dibête me Tirkiyê çiyayî, zor caran jî dibêjîtin her Kurdistan hebûn nîne. Gelek caran jî Kurdistanê wekû gundekî biçîk bo cîhanê deta wesifkirin. Hemû hewlan jî det yanî pêngav û destkeft û siyaset û îlaqatê me yê diplomasî û siyasî jî gelekî bêbiha û biçîk bîkete ve. Yanî Tirk bo me wekû Kurd bêjîn dewleteka zêde zêde dirinde ye û hûv e û yanî hîç tiştekê hîç wekû mirov me qebîl nakete ve. Taybetî jî yanî nûke de dibêjîn ku tewqîteka geleka kêm de hêrişî berfireh bû ser binge û baregehên YPJ, pkk û cihên dîtir dest pê kirîne û bi bihaneya van hêzên henê jî ku ev hêze li van cihan hene hêrişa ser xelkê sivîl jî dikete ve. Ew xelkê ku xelkekê hişyar e, xelkeke dijî dewleta Tirk, dijî Siyasetên dewleta Tirk hewl det yanî li ber xwe bidet û xwe ragirît û we xwe îzbat biket ku belê em wekû Kurd kiyanekî azad în, zimanekî azad în, xwedan keltûr û nasname welat în. Ew hemû dijî vê hemiyê ne. Eger ne em xwe wekû hawlatiyek bêjim heqîqet yanî Tirk dijî Kurda ye siyasî yen, diplomasî yen, eskerî yen. Bo nimûne dibêjin dijî pkk an dijî PYD an dijî her hêzeka dî ye nexêr ev rast nîne. Ji ber ku dibînî çavê xwe yanî li nav xwe de kesên siyasî hene, parlamentar hene, heta serok hizb hene hatine desteserkirin û zîndankirin ji ber ku siyaseta wan ne bi dilê Tirkiye bûye. Wate diplomasîyen jî rê nadan, siyasîyen jî rê nadan, eskerîyen jî rê nadan Kurd êk destkeftêk pêngav biçîte pêş. Eger baştirîn nimûne bînîn ku dijî xelkê sivîl e, dijî axa Kurdistanê û dijî hebûn û heta dijî jîngeha Kurdistanê ye, bawer bike gelek cara ji bilî şehîdkirina welatiyan wek wî nagedar in yanî pitirî 25 welatiyan di dema çend salên derbasbûyî de li sinûrê qeza Amêdiyê şehîd kirîne. Helbet dizanît yanî welateke mixabira wê, tecesûsa wê gelekî bi quwet e, dizanî kî hawlatî ye, kî leşker e, kî çekdar e, belam bo wî hîç ciyawaziyek nîne jinek. Zarokek, zalamek Kurd bikujît, bes Kurdekê bikujîtin, yanî bo Tirkiya hîç ciyawaziyek nîne û dibêjîtin me teroristek kuşt. Çunku çavê Tirkiya de her welatiyek ev ca cûtyar bît yan kirêkar bît yan çekdar bîtin defî her terorist e. Ji ber ku Tirkiya dibêjîtin ev milete nîne. Wextî kesekî gotî tu nîne û tu hewl day xwe îzbat bike ve dê hewl datin bi hemî reka hemî rexa te dûr pêş keteve. Heta jî li ser astê nîvdewletî jî hewl dat Amerîka razî biketin ku Kurd mileteke tenê dijî wa ye. Ku em dibêjîne ew wekû hawlatî dibêjîne siyasiya dibêjîne van hizbên henên deselat bin her navekî de bît siyasiyen, diplomasiyen, îlaqat bin yan meseleyek îdarî û diplomasî bîtin hîn hewl biden ku şer'iyetê bidene dagîrkerî û leşkerkêşiya supaya Tirkiye. Bi rastî jî xiyaneteka niştîmanî ye, xiyaneteke çu cara li def me nayête jibîrkirin û nayête qebîlkirin jî. Tema dem de jî daxwaza êkrêzî û êkdengî û êkhelwîstiya layenên Kurdistanî li hember balafirên şerkerên Tirkiye û operasyon û hêrişên wan ên hovene tên. We daxwaz hikûmeta Iraqê tên ka çawa zexta mûçeyê li me diket, ka çawa zexta îdarî û siyasî û hemî van mesela li me diket, wisa jî zexta li civaka nîvdewletî biket, van bêhurmetî û sinûrbezandinên supayê Tirkiye bû ser axa xwe rawestînît. Eger rastî jî tu mesela mûçeyê de bêjî Kurdistan beşeke ji Iraqê de bê meselên siyadî jî praktîk bê ye meydanê bijî belê ev axa me ye nayê te topbaran kirin. Çiku Şingal devereke ser Iraqê ye nûke haliyen menteqeyeke men'e tecawul e yanî men'e menteqeyeke arîşe li ser e mabeyna me û Hikûmeta Iraqê de wate nehatiye îkîlakirin. Belê di heman dem de îdariyên siyasiyan nûke ser hikûmeta Iraqê ve debê hikûmeta Iraqê jî bi rêkên xwe bişêtin fişara li ser welatên biyanî bike bi taybetî jî Amerîka ku van destdirêjî û sinûr bezandinên supayê Tirkiya rastî nebe. Yanî bi kurdî welatê Tirkiya wan bi xwe gotiye eger xîvetey li dumahiya dinyayê bihête danan bi navê dewleta kurdî ew dê dij bin û hêrişê kene û qebûl nakene ve ev co çawa dê qebîl ketin Hêzeka kurdî bajêrek di dest de bît yan heta komeka xelkê kurd perwerde biket û hişyar biket. Eve ji ber vê jî bi dîtina me welatê Tirkiye bo me wekû dijmin e. Hîç demekî jî Tirk ev rû salê dijî wekû dost temaşeyê me naketin. Rengê hendek berjewendî digel me hebine van berjewendiya çend sala vekişît bes dawî car jî Her Tirkiya siyaseta Osmaniya berê cêbecê dike. Dîtina wan Mûsil û Kerkûk û Hewlêr û ev cihên henê jî hemî. Wîlayet û bajêrên wan e û xelkê wan e. Ve we çend cara jî me dît yanî behsa Tirkmanên Kerkîkê û Hewlêrê û ev cihên henê dikene ve. Ji ber vê yanî ev siyasetên qirêjên Tirkiye raste rast zararê Başûrê Kurdistanê jî dide. Debê xelkê Başûrê Kurdistanê jî li hember va bêrêziya bêdeng nemîne ve xwe îzbat bikin xelkekî hişyar in. Heman dem de jî em dibêjîn yanî pkk û PYD û her hêzeka Kurdî tenê bihaneyeke bo van hêrişa eger ne hindek cih têne bombebaran kirin eslen hîç bangeh û baregeheke pkk lê nîne. Yanî bo nimûne nav berwariya devera Nêrwa Rêkan, devera Berê Garê yan tu bijî heta kempa Mexmûr jî hêzên leşkerî tê de nîne. Hindek hêz xelk tê de heye fikrê wan ciyawaz in yanî xelkekî hişyarê tê de heye belam bi ramana çekdar nîne. Li dinyayê hemiyê jî qedexe ye tu hêrişî bike xelkê sivîl belam bo Tirkiye hîç dema bo mesela Kurdî hîç qedexek, hîç bihaneyek, hîç mirovatiyek nayête pêş tenê armancên wan yên dagîrkarî û hovane nebin.